Ev mewlîda van roja behs û xeberê tu berbelavin nav xelkî de û her sal jî van roja. Ev mewlîda henê çi esl û esasek, binyatek, delîlek bonîne ne di Quranê de û ne di fermûdê Pêxemberî de sallallahu aleyh sellem welew zayîf jî bin. Hedîsê Pêxemberî aleyhî salatu weselam çi hedîsek pê nîne heta eger ya zayîf jî bîta pê nîne. Û dibêjin ev karê henê ku ev mewlîda henê ye nehatiye veguhastin ji ulemayê ummetê hemiyê ku ev karê henê kiribît. Îmamê Umer ewil roj bo tarîxa hîcrî dana ji roja hîcreta Pêxemberî hesêb kir sallallahu aleyh sellem. Roja hîcretkirinê wekî remzek û nîşanek bo serkeftina îslametiyê dana. Û nekire roja ji dayîbîna Pêxemberî aleyhî salatu weselam got em dê wê rojê hesêb bikin an roja mirina wî ne. Sehabî li kî ve bûn ji rojbûna Pêxemberî aleyhî salatu weselam? Li kî ve bûn ev sehabiyê tenê? Ew ê ku Pêxember aleyhî salatu weselam bi wan xweştivîtir bû ji ava tazî li wextê têhnatî. Li kî ve bûn beramber vê mewlîda henê? Ewa ku hîn bi xêr û taet û îbadet didanin. Belkî ev mewlîda henê çi delîl û esl û esasek ji bo nîne. Belkî Îmamê Şewkanî dibêjin, Bel ecme'el muslimûne ala ennehu lem yuced fil qurûnil mufaddale. Bisilman hemiyê kom bûyî, yê êkdeng bûyî, îcmaa çêbûyî ku vê mewlîda henê esl nebûye di her sê qernê zêrîn de. Yanî sê qernê bisilmana çûn û nedizanî mewlîd çi ye. Çawa? Yanî sê qernê bisilmana sehabî çûn, tabiî çûn, tabi'ê tabi'a çûn, ev ê tenê hemî çûn kesê mewlîd nedikir. Û kesê ebeden nezanî tiştekî hey bi navê mewlîdê. Û ev ew bên yêt ku wana hej pêxember dikir sallallahu aleyhi sellem û hejêkirina pêxemberî aleyhi salatu sellem wekî me gotî bi wana mezintir bû iş ava tezdî li wextê têhnatiyê. Ewana nekir. Belkî ji nîl qernê çarê yanî piştî 300 sala iş pêxemberî sallallahu aleyhi sellem ji nî şîe hatin yê di Misrê Ubeydî hatin ewana ev mewlîde henî dana. Yanî mewlîd şîaya danay. Tu vê gavê yê vê vî karê henê dikey ku kareke şîa yê danay. Bo hinde î meremê di xwe yê taybet. Çi esl û esas bûn ne Pêxember aleyhî selatû selam nîne xêrek hebîtin mir û çû nîne xêrek hebît îlla bi me got. Heta Ebû Zer bêjîtin nîne teyrek hebît yuqellîbu cenaheyhî fîl hewa îlla we huwe yuzekkiruna minhu îlma. Nîne teyrek hebît tê perê dixwe û çengê dixwe diqulipîntin esmanî îlla Pêxemberî aleyhî selatû weselam derbarey wî jî îlmek û zanîneka bi me gotî. Nîne xêrek hebît Pêxember bêj aleyhî selatû weselam hewa nêzîkî Xwedê biket û beheştê biket îlla min biha gotî. Û mewlîd bi me negotî. Pêxemberî aleyhî selatû weselam û sehabîye û xelîfêt raşid dizanî an nedizanî? Eger zanîbîtin ka nê? Eger wana hind heş pêxemberî dikir ka ev mewlîde henî? Wana bûne kir. Îzin em dê çi bêjîn? Gelek ji wan kesa evêd mewlîdê dikin, rastî bes şîarat in û dirûşm in. Emma emel û kiryar nîne. Hera pirsyara wan bike ev rokê hewe nivêjin spêdê kiriye. Ev roke sehkene mal û eyal û keçê dixwe hîcab li ber e. Hîn di exlaq û reftar û serederiyê dixwe de ed baş in. Teamula hewe ya çawa digel xelkî, uslûbê hewe, exlaqê hewe, silûkê hewe yê Pêxemberî eleyhî selatû selam. Heta neke herêkê ji hewe çend hedîsê Pêxemberî dizanît eleyhî selatû selam. Ser jiyana xwe tetbîq biketin. Ser xêzana xwe tetbîq biket, belave biket. Çend piştevatniya dînê Xwedê Teala tu dikeyî. Ha hecêkirin kiryara, mewqifa bi selmîne. Bi selmîne ku hecêkirina Pêxemberî eleyhî selatû selam hemî roja dilê me de bît. Exîr tişt ez dibêjim, ulemayê ummetê, muerrix, ehl siyer hemî muttefiqin roja 12 Rebî'l Ewelê Pêxemberê mirî sallallahu aleyhi ve sellem. An ku di vê rojê de heqîqeten em ê ahengê bi mirina Pêxemberê digerin sallallahu aleyhi ve sellem. Û ev jî tiştekî xelet e û çi rengekî ji renga çênabûte. Lewma jî gelî bisilmana bi rastî ew tiştê Pêxemberî bo me gotî sallallahu aleyhi ve sellem têra hindê hene em xwe pê biçîne Fîrdewsê. Heta pê biçîne Fîrdewsê. Em hewceyê çi tiştê zêde nînin. Ka ew ê Pêxemberî gotî em aleyhî selatû selam da bike. Ka ew ê hedîs li ser hey duristayê ka de em wî bikin bi îznîllah dê digel wî bîn biheştê. Em hewceyê tiştê zêde nînin. Ji van tiştê zêde dîr kevin, van bîd'ê tenê dîr kevin, da li ser hewda Kewserê hindek melaîket hewa ji Pêxemberê dîr nekin aleyhî selatû selam. Dumakê dua ji Xwedê Teala bikeyn, tewfîqa me bidetin û berê me bidete sunnet û rêbaza Pêxemberî aleyhî selatû selam, me li ser wê bijînî tu li ser bimirîn tu li ser raketeve. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.